Rêcîn Salih, endama Meclisa Edaletê, Rêverberiya Silha Cezîrî. Ji xwe ji bo daweyê ji tên mala jin û silha me, destpêkê divê di komîna re derbas bin. Daweyê medenî dirin silhê û daweyê şerî jî dirin mala jinê. Ê silhê medenî nin. Dawe jin bi wile hege zilam bi. Ji xwe berî fetrakê me perwerde jî çêkirin. Perwerde ser nîzamê daxiliyê silhê bû, mala jin bû, ser qanûnê jin bûn. Bi rastî jî yanî wek û mîsaqê Kongra Star jî çar ro bûn. Yani wilo cîkî xwinî giran girt, geleka îstîfade jî jê kir. Di wê wan perwerda de hat şîrovekirin ji bona ev daweyek destpêkê wê ji ku dest pê bikin, him ji mala jin bi, him ji silha me bi. Destpêkê wek me got jî em komîn in û dorakê beldenê, dorakê jî tê ya mala jin, şerî mala jin in û ji xwe Me got jî medenî û wekî din ê silha me nin. Dawe carek di do sisiye teblîğe henin. Teblîğe hene. Di van teblîğa de di re ji xwediyê dawa re. Hege dawe xas bi jinê, jin li ku bi dawe li wê dekê ye. Ema aliyê me nî silhê ji xwe nîzam daxiliya me nî nih jî û a di jî dibêje xwediyê dawê li ku bi, wek bê muddeî eleyh li ku bi wê dawe li wê dekê bi. Dawetê teblîğe di riya telefona çêdibe, di riya komîna çêdibe, di riya teblîğa xwe tu bide însanekî riya wî pêkefê bide. Ji ber bi rastî jî em naxwazin gelek cara muwacehe di orta her du terefa çêbibe. Ji bo wilo çi wesîla nacih hebe û sehil bi ji xwediyê dawê re em teblîğa di wê di wê riyê re dişînin. Sê riyê wê nin. Sê teblîğe ne û sê celse ne. Hegî dawetê mala jin ew silha me Qeder el-imkan, yanî qeder el-imkan ew dawana tên çareserkirin him li mala jin jî û him li silhê jî. Yanî ez karim ji te bêm teqrîba 80, 85 di sedî jî dawe li silha me û li mala jin tê çareserkirin. Hema yek jê wek vê mehê meselen a vê mehê teqrîba 1000 dozî bi mala jin û bi silhê hatine 1000 doz. Yanî ji vê 1000 dozê ne kêmî 750, 800 doz hatin çareserkirin. Navê min Behiya Murad e, rêvebira Mala Jin Kantona Qamişloyê. Ji xwe bi rastî 2011 Mala Jin hat vekirin. Gelek pirsgirêkê jina hebûn bi rastî wek em Mala Jin em silh û civak em silhek civakî yanî em karê xwe dikin. Bes pirsgirêk hatin cem e bi rastî gelek jinê ku tundî dihatin ser wa ji bo kuştina jinê, ji bo îstixlalkirina jinê, ji bo yanî îxtîsabê wana heme pêwîst bû wê çaxê zagonik derkeve, qanûnik derkeve yanî va kesa muhasebe bike. Ji ber wilo jî 2014 qanûna bi navê jinê derket. Ji xwe ev qanûna hanê yanî bi rastî gelek mafê jinê diparast, gelek heq û hiqûqê jinê û zaroka û ji bo hedanê û ji bo gelek ev adat û teqalîdê di civakê de wek yanî zewaca qasir wek pirjinî wek ev yanî em bêjin heyrandin û ev berdêlî wana qedexe bû yanî di qanûnê de ji ber ku gelek Tundî li jinê dikir va ev qanûnê berê wek ku me got li gor adat û teqalîdê me ji ber wilo jî ev ev zagona hanê derket, qanûn derket. Bes piştî wêna yanî me got piçik di nav civaka me de nû çima qanûn li navê jinê ye û çima mala jinê heye û wilo hesasiyetik tiştik çêbû yanî ji aliyê ev wek bê civakê de. Ji ber wilo jî ev navê qanûnê hat guhertin bû Qanûna Malbatê 2022 û wê çaxê ev deh xal jî lê zêde bû li qanûnê. Ji ber wilo ev bi rastî yanî ew xalê lê zêde bûn jî bêhtir yanî qanûn zengîn kir û bêhtir wek vê mafê jinê parast yanî di vî alî de ji xwe wek mala jin yanî ême em dibêjin ti ferq û cudahî tune kî bê pirsgirêka xwe bîne cem me mala jin ji kî kîja pêkhatiya bi ereb bi kurd bi mesîhî bin êzîdî bin kî bi ferq û cudahî tune ye wekî dijî yanî bi rastî em dibêjin ferq û cudahî jî tune ye. Çi jin bi çi mêr bi ku pirsgirêka xwe bîne mala jinê jî tine. Ana gelek zilam jî tînin pirsgirêka xwe mala jin. Ji xwe exlebê pirsgirêkê ku tên mala jinê li mala jin tên çareserkirin. Bes heger yanî pirsgirêkin hene. Ya jî jin meselen dibêje ev qa zêrê min e, ev qa xiradê min e. Yanî wek bê ev ew û hevjinê xwe yanî wek bê gotinê wan wek hev dernekevin carna. Carna jê yanî wek bê xîlafik dikevin nav va gotina. Em wê çaxê û ya jî musir bin ser berdanê ji xwe berdan mala jinê tune. Em wê çaxê radikin Dîwana Edaletê. Li Dîwana Edaletê bi rastî hevalê me jî karê xwe wek mala jin ew jî komîta wa yê silhê heye û karê xwe dikin û bes ku li hev nehatin wê çaxê wek bê tefrîq berdan di riya Dîwana Edaletê çêdibe. Bes Meclisa Edaleta Jin heye. Meclisa Edaleta Jin ji sê beşa ye. Mala jin û ev Dîwana Edaletê û ji xwe Silha Giştî ye. Ev hersî dibin Meclisa Edaleta Jin. Carna jê ev pirsgirêkê ku em radikin Dîwana Edaletê ku yanî jin bêjin ya tade li min hat, mafê min nedan min, kari berê xwe bide Meclisa Edaleta Jin li wê derê jî ew jî dikevin pirsgirêka wêna. Û yanî wek vê muhawela çareserkirinê dikin û yanî heger bi ra mafê vê jinê nehatî dayîn wê çaxê ew jî arîkar e bi war e û mafê jinê tê dayîn. Ke Meclisa Edaleta Jin em temsîliya a jinê dikin. Bi giştî malê jin tê de ne, Lejna Silhê tê de ne, Akademiyê Înşaî tê de ne û Meclisa Edaleta Jin jî ke endamê wê giştê de ne. Em bi hev re karê ê jinê dikin. Çi pirsgirêkê jinê bin, çi mişkilê jinê bin, Çi pirsgirêkê ê endama bin, di saziya de ê hevalê jin yanî di edaletê de em ser disekinin ji xwe bi hev re em munaqeşe dikin, bi hev re em hel dikin. Bi derketina qanûna jinê rastî ewilî qanûna a jinê bû navê wê. Piştre 2011 Ev zagon hat belavkirin di yanî hat tetbîqkirin jî li malê jin jî û li dadgehê me de. Rastî keda herî mezin ji malê jin re bû. Malê jin 2011 dest pê kirin ev zagon bi cî anîn û bi rolek gelekî xurt rastî pêk anîn. Piştre ev zagon hinkî kêmasî ketê yanî gorî civakê yanî em dixwazin eno zagonek Xizmeta civakê bike, xizmeta jinê bike, li ser pirsgirêkê wê bisekine. Bi demê re ev qanûn bû qanûna a malbatî rastî yanî hat guhertin 2023 de nav jî him hat guhertin û him jî madê ê zagonê zêde bûn yanî gorî pêwîstiyê ê civakê gorî pêwîstiyê pirsgirêkê ê çêdibin li civakê û taybet bi jinê re yanî ev zagon hinkî hatin sererastkirin. Hîn jî kêmanî tê de hene rastî yanî hîn jî kêmanî di van zagona de heye bes yanî heya astekê jî bi destê jinê digire û pirsgirêkê wê hel dike. Wek min ji ser got yanî di malê jin de gelekî ser hat sekinandin him ji alî çawa perwerde dan ser zagona jinê Meclisa Edaleta Jin jî yanî rola wê tê de ew jî meselen derbasî civakê dibin. Perwerda didin ew malê jin silih yanî qedrel îmkan bela dikin nav jina ew nû jin ew jî zagona xwe nas bike ew jî heqê xwe nas bike qedrel îmkan di nav civakê di bela bibe jin heqê xwe nas bike û nas bike bi çi rê û rêbazî jî vî heqî bistîne. Em werin ser qanûna jinê rastî qanûna jinê hinek bendê wê ez qal bikim. Yanî destpêkê ser qala zewacê dike. Eno çawa zewac çêdibe, eno zewac çi ye? Ji xwe ew mîsaqekê di orta jin û mêr de ye. Ser ava dibe ser netewa demokratîk û hevpeymana civakî. Çawa ev zewac wek peymanekî, hevpeymanekî di orta jin û zilam de tê çêkirin bi reza her du aliya. Ji xwe gereza tune yanî wek dibê qebûl rîda em jê re dibêjin di orta her du aliya de û a dijî divê ehliya wan yê zewacê hebe ino zêdeyî 18 sala bin. Ji xwe di di hevpeymanê jî di eqd di efwan mîsaqa a zewacê de jî şahid jî hene. Ji xwe ev şahid ji derve bin wele ji malbatê bin jî ti şikalî tune ye. Ferq û cudahiya di orta. Zagona me û a dewletê di rastî me xwest ino tişkî yanî neşibihe qanûna dewletê. Ji xwe qanûna dewletê a rejîma Be'es îtîmad dikir ser şerîa îslamî jê re digotin qanûnul ehwal şexsîye. Yanî tim bendê xwe ji şerîetê dibir. Ino jin çênabe mesela şahadetiyê bide tenê yanî ino dijin bi zilamekî bûn. Çênabe jin meselen heqê xwe ke mîras ê wan nisbak bû meselen ribe bû ê me em na em nêvî ya jî sudus bû rubi hebû yanî jinê re gorî rewşa jinê ê me na ê me em jin û zilam dibe wek hev di qanûna a jinê de. Rastî gelek ferq û cudahî di orta zagona me û zagona a dewletê me xwest û hinkî jin bigê heqê xwe di riya vê qanûnê re hinkî sererast bibe. Wek zehmetiyê ê em tê derbas bûn di şoreşê de yanî gelek zehmetî bi ser jinê de hatin taybet ser jinê de ji xwe rola jinê di di Rojava de yanî him ji alî eskerî de him ji alî nav civakê di sazî de temsîliya wê hatiye rûşkandin heya astekê rastî û em îro ro em bêjin jinê Rojava di alî eskerî de yanî ne hew di di Rojava tenê de yanî bûyî mînak di alemê de gişî de ino rola jinê Kurd taybet û ê Rojava û çawa bûne mînak di bi hev re yanî temam dikir mesela him ji alî alîkî di şer û ji alîkî jî di saziyê xwe me ava dikir, saziyê xwe me sererast dikir, him malê jin, him lejnê silhê, him dîwanê edaletê, yanî rastî du kar bi hev re dihatin meşandin û pêşxistin gelekî yanî di vî alî çêbûye rastî di em bêjin dozê di riya silhê de me dixwest ino hel bibin ne wek qanûna dewletê ino hew zagon wê ser bê tebqandin û hew na. Em îtîmada me sereke ser silhê ye him di malê jin de him di lijnê silhê de heya dîwanê edaletê di dadgehê de jî mecalê silhê de didin jinê û didin zilam ino ew jî bigên hevdu ew jî belkî mecalê silhê yanî mihletê didin yanî ne wek dewletê çawa carna ne hazir bûn jî Ez bêjim mînak berdan çêdibû bêyî terefek ji wan hazir ba jî berdan çêdibû ê me na ne we rêyê ne wek ê dewletê ye. Ji xwe min got nû destpêkê qala zewacê dike şirûtê wê wan çawa çêdibe piştre û qala xitbê jî dike destgirtî yanî û piştre dibêje qala berdanê dike. Zagona me qala berdanê dike di orta jin û mêr çawa berdan dema yanî çê dibe ji xwe destpêkê çi dawe wer dadgeha me divê ewilî her lejna silh mala jin efwen her mala jin di miteelqî jinê be meselen berdan bi zewac bi tiştî bi xîlaf di orta jin û mêr de be destpêkê divê her mala jinê mala jinê ew jî dişînin du her du aliya de wan digihînin hev silh çêbû. Ji xwe ew disediqînin ser û ge silh çênebû jî rê dikin dîwana edaletê. Di lejnê silhê jî nefsa merselê meselen dozê ê jin teref wan tê dihebin meselen pere bin tişt bin ew jî ke jin li wir temsîliya jinê dike. Ji xwe mala jin ne hew ino silhê di orta jin û mêr çêdike ya jî wan digihîn hev ya dozê wan dozê dişopîn jî. Pêşiya Dîwana Edaletê de, pêşiya Temyîzê de, pêşiya Niyabê de jî çi dozê jinê bi dişopîne û wek teref çi dike rapora xwe jî dinivîsîne, rapora wê jî ber çav tê stendin. Erê ne ilzamî ji dadgehê re bes dîsa jî rewşa wê jinê giştikî ew raporekê datînin, dişînin pêşiya Dîwana Edaletê û dişopînin jî sen çi celse hebin hazir jî dikin.